Germava Baxînê wek xala xweşiyên ji siruştê ye, lê bi taybet welatiyên ku ji bo şîfayên germavê tên, dema ku sîda dikeve ser gelî li beramberî xwe pezkûviyan dibînin û vê derê wek cihekî dîtin û dîmengirtina pezkûviyan jî tê nasîn. Heqî Çaandir ji Mazgîrtê ye lê sala 1978 an ve ji welatê xwe derçûye û yekem car e ku dîsa vegeriye. Heqî tîne ziman ku ji ber pêkutî û polîtîkayên ewlehiyê nerihetî hene, lê hezkirina her giyanekî û xwezayê çanda ku naguhêre ya Dêrsîmê ye. 40 sal e dor dîtin netim min welatê xwe. Ez hatim tena 10 roj ne 10 û 5 roj ne ez hatime. Îro jî îşte xangî me ew hatin em hev hatin virayî germikê hemekî çûn qere qoçerê geriyan. Nas dost me dîn, heval û hêjar me dîn. Gelek sal ez welat dûrê me ama kultura me de sevgiya heywana hene. Kes yanî qaşa wan nebî, kes wan nakujî. Ew jî canlî ye. Yanî kultura alevî de pezkovî kuştin gune ye. Sultan Cevahîr jî bi malbatî hatine Germavê û balê dikişîne ku pezkûvî di çanda wan de pîroz in. Pezkûvî jiyana me de tewerik e, tewerik. Em çerkê tê xwe ji wan çiyan dikin, dibên pezkûvî li ku heye em bibînin, hev dikin pezkûviyan. Li gundê me jî heye, em gundê me jî pir in. Hema yabancî tên lê dixinin, dikujin, cîgerê me can didin. Bes kîvî tên nav melan, ew miletê me avê didin pê şûşê fekê danin û avê didinî. Tê arebe mesela rêve tene, ew arebe vir tikinî, ew vir tikinî 50 tene, 100 tene radiwerin hîna arebe didin rê. Li Dêrsimê her xalekî xwedî taybetmendiyekî ye. Vê xala hanê yanî Germava Baxînê jî ciyekî ku bi taybet pezkûvî ziyaret dikin yanî di van demjimêran de tên li hember. Li wê derê wan ciyên ji ber germavê ku şor in alês dikin, piştî ku tî dibin jî dadikevin avê vedixwin. Îro jî em li ser pêwendiyên pezkûviya û civaka elewî ya li Dêrsimê axivîn li Baxînê. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Dêrsim.